Di demên dawî de û taybet bi zêdebûna gefxwarinên Tirkiye li ser Minbicê rayedarên koalîsyonê jî serdana xwe ji herêmê re zêde dikin. Şandeyên serdana Minbicê dikin armanc jî ew e ku piştgiriya koalîsyonê ji Meclisa Leşkerî û ya Sivîl re eşkere bikin. Di vê çarçovê de roja sêşem dehî vê mehê şandeyeke Emrîkî ji Navenda Giştî ya Ragihandina Koalîsyonê serdana Rêveberiya Sivîl ya Minbicê kir û bi rayedarên meclisê re civiyan. Hevserokê Meclisa Minbicê ya Sivîl Farûq Elmaşî ji Dengê Amerîka re diyar kir ku hevkariya di navberî wan û koalîsyonê de di asta herî bilind de ye û çawa ku bi hev re herêma Minbicê rizgar kirin dê bi hev re jî biparêzin. Berpirsê Navenda Ragihandinê ê Hesedê Mistefa Balî dide zanîn ku projeyên koalîsyonê li herêmê hîn bi dawî nebûne û di vê çarçovê de şandeyên Emrîkî û yên koalîsyonê serdana herêmê dikin û di nava civakê de digerin û ew jî bi xwe mesajekê dide ku hêzên koalîsyonê cidî ne di parastina Minbicê û herêma Bakurî Sûriya de. Tê xuyakirin ku li ser erdê Amerîka hêzên xwe li Bakurî Sûriyeyê û taybet li hewrdora Minbicê zêde dikin û di demên dawî de hejmarek nuqteyên leşkerî yên sabît li Minbicê bi cih kirin ji bo parastina herêmê. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Minbicê.